Li bajarê Rûhayê welatiyek bi hezaran dipuşk xwedî dike û jara wan difroşe Ewropayê. Li gundê Rûhayê welatiyek tesîsek bi tirs damezrandiye. Li tesîsê de dipuşkên reş û qehweyê xwedî dike. Di destpêkê de bi komkirina bi sedan dipuşka dest bi kar dike. Duvre wan xwedî dike û hejmara wan digîjîne 20 hezaran. Di tesîsê de her roj jara bi hezaran dipuşkan didoşin. Lewra jara wan gelek bi qîmete. Lîtreyek jara dipuşkan bi 10,000 milyon dolarê ye. Bi taybet di sektora dermançêkirinê de tê bikaranîn. Em li vê derê ve gundê me nêvî gundê me li Axpınarê. Tesîsê me em 2 salina li vê derê ew kirine. Dorî sed dimoşkê me hebû, me îznê wana standibû. Niha 2 sal derbas bû, dorî 20,000 dimoşk li vê derê heye. Em wana xwedî dikin, hem dimoşkan em xwedî dikin, hem jî zêrê wana ew dikin. Derdixin. Niha em dimoşkan li mehekê 20 ro mehekê em didoşin. Em her didoşin dimoşkek 2 miligram dide. Yani dorê 3-4 dimoşk gramek dide. Jara dipuşkan di cîhanê de di beşa makyaj çêkirinê de, di çêkirina çekên kimyaviyê de, heman demî de ji bo hin nexweşiyan jî wekî antikor tê bikaranîn. Carcaran jî dibe panjar. Tesîsa dipuşkan de vega jarên dipuşkan bi baldarê têne dotin. Duvre di xurfeyên sar de tên cemdandin. Piştî wî jî dikin weka toz. Ev jara toz jî dişînin Fransa, İngiltere, Almanya û Swêdê. Val ilaç sektörü ev dikin, em difroşine Fransa, Amerika, li İngiltere, li kozmetik sanayi jî dixwazin. Na gremekî em didoşin, gremekî wî 10,000 dolara. Na meda Fransa, numune meda, wana dişiğinin li servaye. Li İngiltereyan şor dikin na, li Amerika şor dikin, ama na em didin Fransa. Hêjayê gotinê ku dipuşkên reş û qehweyê gelek bi xeterin. Jara wan dikare mirovekî bikuje. Ev dipuşkên bijar di nava fanûsan de devê wan girtî tên xwedî kirin. Dipuşkên reş bes li derdorê bajarê Rûha û Amedê hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Rûha.